Sîstemê niyê wergirtina kiriya avê bi rêya xwendina pîverî bûye babetê germ li parêzgeha Duhokê. Lê ta niha nahête zanîn çend ji vî projeyê hatiye cêbecêkirin, ji ber ku amarên jêk cuda têne gotin. 50 sedê li Duhokê hatiye cêbecêkirin. Parêzgeha Duhokê belkey heta 35 sedê pîverêt avê hatîne dananê. Piştî xwendina yekê bo pîverên avê hatiye kirin û parekê zû li ser hevwelatiyan wekû kiriya avê hatiye sepandin, nahête zanîn ka egerê serekî çi bûye û bi çi bihane dê ev parê zor ji hevwelatiyan hête standin. Dûmahîk car jî nivîsîngeha Duhok a Perlemanê Kurdistanê gel Rêveberiya Ava Duhokê kom bû û ev babete gengeşe kir. Em gihiştîne çend xaleke hevalê me li gel rêvebera jî ku biryarek heye li êkî heft ew kesê an ew mala pîverên avê nedanîtin bêne cizakirin bi kojmekî para. Em wê daxwazê dikin ku em em ê li ser wî rê kar bikin ku ev kojmê para yanî ev cizaye bête rawestandin heta demekî dîtirê. Ya dîtirê me dît bêedaletiyek vî parê avêdanê de heye. Ji ber hindê jî em daxwaz dikin bi dîvdaçûneke cidî bête kirin. Li sala 2016 dest bi projeyê navbirî hatiye kirin û ta niha şeş kompaniya karê danana pîverên avê kiriye ku eve jî jimareka zor e û cihê pisyarê ye. Her wisa bi tirş 50,000 dînaran bo girêdana her pîverekî ji hevwelatiyan têne wergirtin. Ji bilî wê çendê ku bihaya avê jî gelek giran tête hejmartin. Diviya hikûmetê proses ewilî bi dest xwe ve girtiba. Hikûmetê ez dibêjim pîver kirîbane û dabeş kiribane û ku ji mê pîverî mefrûta ser hikûmetê bê tekîd. Bes qeyrana darayî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê tê de çi îmkaniyat nebûn. Ev prose proseseke zirûrî ye. Bes ya pêtivî ew e bête guherîn ez dibêjim hindek destkarî tê de bê rast vekirin ne tê de bêne kirin bo hindek ku hewlatî jî gele zerer nebît hikûmet jî zerer nebît. Wisa diyar dibît ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê divê dahatê xwe li ser kîstê xelkê hejar û kêm deramet zêde ket û xizmetguzariyan radestî hindek kompaniyan biket ku guman ser hene û nahêta zanîn çarenivêsê vî pareyî dê çi lê hêt û çîte berîka kê. Nabîtin pîverê avê xelet bihête xwendin 80 milyona kesê kesekê wergirî. Ku di rastî de jî ev kompanya pîverên avê dayanî bi hevkarî digel Rêveberiya Ava Duhokê û layenên peywendîdar ya di gumanê de ku ev kesên henî kî ne û çawa hatîne û çawa pîver danayne ve bo çî vî parê hinde zor ji xelkî stîn neve. Heman dem de eger wa divêt bi siza xelkî rast vekin fêlî yasayê bikin ewelen ew fêlî yasayê nebûyne kareba wa hemî Mubaşira û rastexwe çîte malên wan ke hesab naketin, kes pare jî jê nastînî. Av û gaz û xizmetguzariyên din jî bi wan wesa ne. Yanî kes hesaba wan naketin. Debê ew berî ji xwe dest pê bikin heta ku xelî guhdariya wan biketin. Nêzîkî sih parlemantar bi dengê xelkê Dihokê çûyne Parlemanê Kurdistanê. Lê niha diyar nînin û dengê xelkî li pişt xwe hêlaye. Pisyar jî li vêrê ew e erê Dihok bajêrê şehîda ye yan jî cihê serhildana qeyran û derdeseriya ye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.